Stûna navê Xwedê û Tawisî Melek dem û ewa xweş be gelî temaşevan û guhdarên hêja hûn tev de bi xêr hatine bernama danesîna Êzdiyatiyê ya li ser bîranîna dehemîn salvegera Komkujiya Şengalê. Hêjeyan berî ku em dest bernama xwe bikin hêvî dikim hemû kesên li ser ekranên xwe niha li me guhdarî dikin temaşe dikin ew di me dibînin hûn jî kerem kin kêlîkekê ji bo rehşadiya hemû cangoriyên fermanê Şengalê rawestin û bila klîpa me yekê jî kerem ke kekê Hozan. Belê. Xizmeta we qebûl be. Hêvîdar im ku Xwedê û Tawisî Melek tevaya zarok, jin û mêrên ku di fermanê Şengalê de cangorî bûne bi dilovaniya xwe şad kiribin. Ew alîkarê birîndar, revendî, koçber û nasîna komkujiyên Şengalê bin û Xwedê xizmeta we jî qebûl bike temaşevan û guhdarên hêja. Îro em bêjin do îda Çilexanê Çilexanê havînê bû. Ez îda hemû çilegirên Êzdîxanê û tevaya Êzdiya pîroz dikim û Xwedê bikim cejnê wanê ka tim bi xêr her sal bi xêr û xweşî vegerin û Xwedê xilmeta kesê rojî girtine û di vê îdê de xizmet kirine xizmeta wan qebûl bike. Her wisa ez dibêjim ser çavan re hatine birêz ilimdarê Xaltaniyê Feqî Şerîf Heso niha kerem kin hûn jî ji bo rehşadiya hemû cangoriyên fermanê Şengalê çend sebeqa ji ilmzanîna xwe bibêjin bira feqîrê min û tu bixwazî piştî ilm sebeqê xwe tu bixwazî nêrîna xwe silavê xwe pêşkêş bikî û di dawiyê de jî ku tu bixwazî dikarî xatirê xwe jî ji temaşevan û guhdarê me bixwazî kerem ke bira. Ê baş e, ez jî weke roja îro ku sisê meha heşt ku di sala 2014 de ku ferman û qirkirin anîne ser serê gelê me, talan kirin, wêran kirin. Ez jî wê rojê bi bîr tînim bejna xwe li ber şehîdê Kurdistan û Êzîdxanê tevî ditewînim. Di wê minasebetê em dibêjin bira rama Xwedê li her miriyekî Êzdîxanê be ku ji boî ola xwe serê xwe dan û sira xwe nedan. Di vir de dibêjim gelî Êzdiya em hêvî dikin piştî deh sala hûn karîbin xwe têne yek. Ji boî ola xwe, ji boî neteva xwe hûn karîbin xwe bigihîne hev û dinê ji bonî hûn rêya van fermana li ser xwe bigirin hûn karîbin dengê xwe û tifaqa xwe têxine yek. Em ê ji bona van cangoriyê Êzdîxanê em ê çend sebeqa bi ilmê Şêxê Hesen ku bi xwe ew jî şehîdekî vê olê ye beriya hezarê sala Dijminê ku îro li serê gelê Êzdî ferman rakirin, eyn wê demê jî li li wê demê li ser serê wî miletî careke dinê ferman rakirin û kuştin. Em ê ilmê Şêxê Hesen bi çend sebeqa diyarî miletê xwe bikin. Bira di wê minasebetê de Xwedê û Xwedanê Şêxê Hesen dihayê li her Êzdiyekî û li her Kurdekî ku welatparêz û dilsozê Êzdîtayiyê bira dihayê li ked û emeka wan jî bike. Bê Şêx Hesenê Siltane Siltane Siltane. Ezîzekî mala bavê min a mîrê qelendera bavê qelbê rehman e li min hayê hayê Laliş ya bo ya dîwan ya bo ya merge ya bo ya bo ya dil birîndarê mêran o Siltan Şîxanî ji hemî derdayî bi derman e ye bi derman e. Şêx Hesenî feqîr e feqîr e feqîr e. Ezîzekî mala bavê min a mîrê qelendera bavê qelbê mîre li min hayê hayê Laliş ya bo ya dîwan ya bo ya merge ya bo ya bo ya dil birîndarê mêran o. Qapiya mêra zildike zildan jî xadî zildan jî xadî Şêx Hesenî Seyde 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 Ezîzekî mala bavê min a mîrê qelendera bavê qelbê mirîde li min hayê hayê Laliş ya bo ya dîwan ya bo ya merge ya bo ya bo ya dil birîndarê mêran o ya Qapiya mirada hasil dike Siltan Êzîde ye ye Siltan Êzîde ye Şêx Hesenî mezin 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 Ezîzekî mala bavê min a mîrê qelendera bavê qelbê momin e li min hayê hayê Laliş ya bo ya dîwan ya bo ya merge ya bo ya bo ya dil birîndarê mêran o Melik Şêx Sine cihê gilyan û gazina ya ya gilyan û gazina ya Şêx Hesenî rêber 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 Xaliqekî min ê her were ye Mane bê riza Xwedê û Şîxadî ti qaliba rihna çeşbere ye ye rihna çeşbere ye Şêx Hesenî Hemere ye Hemere Hemere Xaliqekî min ê her were Mane hikûmeta Siltan Şîxadî 12,000 sere ye ye 12,000 sere ye Şêx Hesenî dil birîndar e dil birîndar e dil birîndar e Êlbare Mehmetê siware ye mane textê mêra ye qirware ye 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 qirware ye Şêx Hesenî Celale ye Celale Celale Ez ê wê kursiyê kim ser sekinî ew êzîdê me Teala Wele bê reza Xwedê Teala ti qaliba rihna çeşbale ye. Rih naçe ji balayê. Bûyê qubêkim serî li erşê Serî li erşê Serî li erşê Bêrtî tilfind û şemalê nûrînî digeşe Laliş mekanê Siltan Şîxadî dîwamekî di nav de ew şêşimse Ew şêşimse Wê ku bikim serî li ezmîne Li ezmîne Li ezmîne Bertî tilfind û şemalê dûrînî ji bine Laliş mekanê Siltan Şîxadî dîwan begî di nav de Şemsê Êzdîna Ya Şemsê Êzdîna Wê ku bikim pir sewab e Pir sewab e Pir sewab e. Bertî dilfind û şemalê nûrînî ji bine ye. Wele bey reza Xwedê û şîxadî belçê çilo ji darê nabe ye ye ji darê nabe ye. Wê ku bikim ji qubane zêde ye ji qubane zêde ye. Bertî tilfind û şemalê nûrînî pê de ye. Laliş mekanê Şîxadî Sityayê Setê de mane xasê Şîxadî me dejê da yan me dejê da yan. Wê ku bikim ya mezin e ya mezin e. Ya mezin e Bertî dilfind û şemalê nûrînî ye ji bine ye Laliş mekanê Siltan Şîxadî dîwan begî di nav de Melîk Şîxsine ew e ciyê gilyan û gazina ya ya gilyan û gazina ya. Heft dergel ezmana hene ye bi kilît û bi niftene ye mane bi destê wan cîndiya vedibene ye roja axretê pênc ferzê heqîqetê ji me re şadene ye ye ji me re şadene Mîrekî min ê dehekar de ye. Dehekar de dehekar de Zêr kevarekî qudretê di pal de ye Heft tebeqê erda heftê ezmana ye Li sekefa destê Siltan Şîxadî di hesar de ye ye di hesar de ye. Mîrekî min ê Hekarî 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 Zêr kevanekî qudretê îl palawiye Heft tebeqe erda heftê ezmana Li ser kefa destê Siltan Şîxadî di hekar de ye. Rehma Xwedê li miriya teva be û Xwedê Teala çiqa şehîdê Êzîdxanê bi rehma xwe şa bike û ciyê teva têxe bihişta nûranî û ciyê teva cinet be û Xwedê Teala teva afo bike û şehîdê ola xwe ne û ez dibêjim careke dinê Xwedê û Xwedanê vê rojê fermana li ser serê Êzdiyê me Careke din ê nû neke û tifaq û tevayiyê di nava wan de çêke. Mamoste pirsek jî hebû, em ê li ser wê pirsê jî du kilîma bêjin. Kerem ke birê. Li ser oldarê Êzdiya ê Ewropa em ê bêjin. Mamoste êm bi xwe şexsê min ez nabêjim ez ilimdarekî çême lê. Li gorî zanebûna xwe tiştekî têkeve ser milê min ji bo civaka xwe ez ê hazir im. Lê bes mixabin min yad jî kiribû ez jî mîna xortê biyaniya, xortê êzdiya ê 20 salî ez di febrîqê Almana de dişixulim, ez jî newqa xwe dime newqa wan, heşt saeta ez jî bi wan re dişixulim. Lê roja ku oldariya me, feqîrtiya me ku ji êzdîtayiyê re lazim bibe, heta hingê em neketine bîra wan ji bona tiştekî, lê hingê dibêjin ku destê te di xûnê de be, tî jî dev jê berde were ser miriyê me. Ji ber ku em karmendê xelkê ne, erê em ilimdar in ji bo ola xwe em oldariyê jî dikin, lê em meaşê oldariyê naxwin. Em vî tiştî ji bo ola xwe dikin, em diçin di firmê Almana de dişixulin lê gazin jî him di firmê Almana de têne me, him ji bona êzdîtayiyê têne me. Em hêvî dikin ev malê êzdiya, komelê êzdiya van tişta di ber çavê xwe re derbas kin. Mîna baweriyê dîtirkê li dinyayê ilimdarê êzdiya ê ku lazim dibe ji civaka êzdî re ew jî karîbin li malê êzdiya rûnên û kar û xebata xwe olî deha zêdetir ji pê re bibin û karîbin deha çêtir jî xwe bi perwerde bikin. Îca mixabin em îşçiyê xelkê ne, bi rastî em hewqasî karin xwe perwerde bikin ji ber ku em karê xelkê de dişixulin, zarokê me, debara me, tiştê me li ser wî karî ye. Ez vir bi vê dibêjim, ez dibêjim ji karê we jî ez serkeftinê ji we teva re dixwazim, birêz Dawid re, ji te re mamoste, ji mirîdê xwe yê Elî re û ji kek Ozan re serkeftinê ji we re dixwazim. Oxir feleka te xerê bin feqîrê min te çava rahatî û Xwedê xilmeta te qebûl ke, Xudanê te ji te razî be, ji bo vê ilmê, ji bo vê têbiniyê, ji bo van şîretê te li me kirî û hêvîdar im temaşevan û guhdarên me yê ku pê têkildar in dengê te gihîşte wanê ka û ew jî ji vê têbiniya te ji xwe re binirxînin. Belê hêjaya em niha dixwazin birê Dawid kekê Elî em dixwazin niha çend deqa jî silav û peyama xilmetkar, ilimdar û şîretkarê Êzdîxanê Çiyayê Şengalê Rêzdar Feqîr Cirdo klîpa me ye duduwa de gudarî bikin. Şengala çavên girî. Ha çax û demê we bixêr. Silavên me ji însanên Xwedê hemû re hene. Her kep însanî bimeşe li vê dinyayê silavên min ji hemû re hene. Û Rebbil Alemîn ev dinya çêkir û teamet û levzet û xweşî ji we re aniye vê dinyayê. Di vî qenciya Rebbê we li bîra we va tiştê bi dilê Rebbê we lê xweş be hûn bikin. Rebbê we hûn neşandîne ji qetl û xwînê re hûn malaya xerab bikin. Mirin Ev emrê Rebbil Alemîn Izrahîl û Cibrahîl ew ruhat bin ew ê di ruhan e. Beşer aniye vê dinyayê ji xêrê re, ji îbadetê re, ji xîretê re, ji harîkariya yek û dî bikin. Ew beşer fêdê dike li hatina erda, dibêje sat me dinê cerba dîna dewreyê miteelimîna. Fikrê xelkê min naxapîne ew beşer nacaet be û rûspî be. Ez fermana mêrê qenc, ez fermana xweyatka mêrê mêr ba, ez ber gula xweyatka mêraniya wî ye beyne xweya ye. Mêrê min edeb ba, heke ço bajara û min nêv xelkê de çû xweyatka edebê wî Bêraqa wî a rakiriya ew beşerekî me edeba. Mêrê bext ba înaniya xelkê lê tê. Mêrê rastgo ba bahweriya xelkê lê tê. Mêrê bi eder ba xelk hesabê wî dika, dibêje zilamekî bi eder a li ba xelkê bi hesab a, xelk hesabê wî dike, hesabê wî li ba xelkê heye. Mêrê ehlil xêr ba û însanetiyê bimeşîne û tifaqên binê beşer de çêke. Ev şixul hemû ev dilê Xwedê dixweş in beşer bike û bimeşîne. Heke beşer neyke rîkor ba wê Qenciya Rebê wan wê li bîrê va, Ev dinya jê re çêkir û teamet û levzet û xweşî anî wê bi însanetî meşa û wê hesabê behtina Xwedê ka Rebbil Alemîn hikûmeteke behtinî heye miraqibî dinyayê ye. Beşer heke cuamêr ba, Li salê dixelayî kifşa û destê hevalê xwe digira û hevalê xwe bi xwe re radika. Hevalê xwe nayê xe hevalê xwe bi xwe re radika. Û duamêriya wî li salê dixelayî kifş dibe û li hevaltiya xelkê hevalê xwe bi xwe re radika kifş dibe. Heke ev şixulin ba ba yekî bin Wê bêja mala Xwedê ava, heke bi emir mezin bû wê bêje mala Xwedê ava me ev şixulêt qenc kirîne, mala Xwedê ava dilê wî bi kêf e jî heka heka mirina wî nêzîk bûbe jî her dilê wî bi kêf e. Û beşerê fisad ba û xelkê berdeyek wî bêbext ba, şahdezoriyê bika, Malê emanet bixwe, çavê wî namûsê di xelkê ve, zordariyê û neheqiyê li namûsê di xelkê bike. Heke mezin bû wê bêje bi weqtil min mala xwe bi destê xwe xera kir, axiret heye û Xwedê heye û batin heye, xwezî min nekirî. Vêca hîwin li erda Hîwin il erda nêva xwe û batinê serrast bikin. Rehma Xwedê etijî erd û ezmana. Şuxlêt qenc bikin, ahlil xêriyê bikin. Xêrê bikin, îbadetê bikin. Rastiya Xwedê bila şuxlin li ba we çêbibe da rehma bi we bê. Ne hinekî dîtirê li ser kin heta nêva û heta Rebbê we ji we diqeara û batina Xwedê ji we diqeara. Û hemû li ba batinê beyîne û bi xatirê we. Spas ji bo xizmeta xizmetkar, elibdar, şîretkarê Êzidiyê Çiyayê Şengalê Xwedê jê razî Feqî Cirdo. Belê birê Elî Kerem ke tu jî bi pirsa xwe yekê kerem ke. Em zavî de bartû resmê min dabû deqakê. Na temam e tu were. Okey. Dîsa xuya kir. Belê Xwedê xizmeta we her du feqîra qebûl bike û hûn ser serê me ser çavê me hatin Elîmdarê Xataniyê birêz Feqîr Şerîf Heso û Pîrcido mala we ava û Xwedê xizmeta we qebûl bike. Her wiha jî em dibêjin dema we baş gelê temaşevan û guhdarvanên Çarpel Medya TV kesên rêzdar û ser sera ser çava hatine. Bi rastî îro me xwest em vê bernama xwe yê bi taybet ya 10 saliya salvegera komkujiya me ya gelên me em dîsa bîranîn bikin. Ji xwe we gotiye her wek her salê yanî ciyê vê komkujiyê ciyê wan cangoriyên me di dilê me de birîneke bê derman e. Bûye kul û bi rastî jî em Çend sala ku vedigere jî û ne ku her sal di vê rojê de jî her dem jî ev ferman û komkujiya ku li gelê me hatî kirin dilê me de birîneke bêderman e. Her wiha îro mîvanekî me yê rêzdar hêja kekê Dawid Murad Qetarî dîrokzane, lêkolîner, mamoste, mamostê rêzdar ser sera serçava hatiye. Hêvîdar im ku îro hinekî şîrovena ji bona van serpêhatiyê me ji me re bike û hinekî em karibin wê birîna me jî bi kêmayî derman bike. Tu bi xêr hatî li ser sera li ser çava hatî rêzdarê hêja mamostê hêja gelekî bi xêr. Kerem ke mamoste gotineke te pêş pêşgota xwe dikarî kerem bikî. Spas bi we û bo vê mêvandariyê spas bo ji temaşevana jî îro ke temaşeyê me dikin û guhdariya me dikin bo vê dîdara helkefta borîna 10 sala ser cînosayda Êzdiyan. Pêşiyê de. Em serê xwe diçemînîn û bejna xwe diçemînîn bo her dilopa ku xûnê hatite rêtin li ser axa welatî û bo her qîrêneke xwişkeke me, dayikeke me kiriye hawar û destê wan nezan û nehova û wehşetê zemanî hovê zemanî îroke gelek bûyne. Em serê xwe bejna xwe bo her êş û azareke xelkê me dîtî diçemînîn. Bi rastiyeke bên û berê xwe bideyne êzdiyatiyê û firmana firman û êzdiyatî wê dibûyne peyveke du ya têkdayî ya em bi erebî dibêjine murekkeb. Wextê behsa firmanê dikin êzdî têne ber çavê xelkê û behsa êzdiya dikin firman têne ber çavê xelkê. Her du her du wişe wê dibûyne yek wişe. Lê mixabinî ve eva nê ez vê çendê dibêjim. Lê ser vê çendê re jî em daîmen dibêjîn gelek miletên mezin bi yek firmanê tane hilweşandin û ji nav çon û nav miletê dî de hinda dibûn û êdî nediman bi tenê hinde cara pelgê dîrokê behsê dikin. Me êzdiyan bi sedan firman rast e dibêjin 74 Lê ev 74 ne pir mezin in. Yê di ku karî me hetanoke em dokument bikeyn 161 firman hetanoke me karî dokument bikeyn û ferman berdewam in tu çend biçiye nav pelgê dîrokê de tu de bînî firman pê firmanê ye û firmanê diyar. Ev yê tatî bîstîn. Saet xweş mamoste serçava re hatî em ê derbasî ser pirs û bersiva bibin. Ji xwe di nava wan pirsa de em ê wan pirsa ji mamosteyê xwe bikin. Rêzdarê hêja em destûra te ve em wisa ew bikin. Em dibêjin herkandina bernameyê de wisa me got em dîsa hemû kes, rêvebir, rêxistin, hêz, sazî, mal û komelên nêzdiya Yên ku bi xizmet û hewldanên xwe ev dehemîn salvegera Komkujiya Şengalê tevî dostê me û piştevaniyê me bi bîr anîne û bi bîr tînin, em spasiya wan dikin wekî pêşkêşvanê bernameyê. Her wisa em spasiya hemû kes û rayedarê hêz û rêxistinên Kurdîtiyê û tevaya gelê cîhanê yên ku îro roja me ya reş bi me re pîroz kirin û bi bîr anîn û em li ser zimana anîne ser zimana em spasiya wanêka teva dikin û em hêvîdar in ku ev xizmeta me jî bi kêrî wan cangoriyê me be û di rihê wan şad bike. Em dixwazin mamoste destûra te be çend gotinê jî bêjim yanê li gorî me îro gelek gotin, çalakî, berhem û ragihandinên ji bo ji bo cebrandina birîna û dermankirina birîna dil xwe dilşikestiye fermanê Şengalê bi xembariyê Êzdiya tevayî min şopandin. Ez dibêjim şikir ji Xwedê re, şikir ji Xwedê re rewşa pêştevaniya û hevgirtina û berketina Êzdiyan ji ya sala par çêtir e. Edî ev dîtina min e. Û em îro dayemî salvegera Koneşê tevî dîrokzane wekî temaşevan û guhdarê me jî ji bo kurtasî mamosteyê me nas bikin, ez vê jî bibêjim, em îro tevî em kêfxweş in ku em îro tevî dîrokzan û lêkolîner û xwedijê xwediyê çendîn pirtûkan berpirsyarê vekoliyan e. Bingeha Lalişê niha li Unîversîteya Duhokê û mamostetiyê dike û xizmeteke bê hemba ji miletê xwe re dike. Mamoste Rêzdar Dawud Xetarî û ser çava re hatî birê min te sera re hatî em dilxweş bin ku em temaşevan û guhdarê me hêja jî rexne û peyamên xwe yê li ser vê mijarê bi şêweyekî dilsozî û êzdiyatiyê bi me re parve bikin. Em ê parvekirinê we bi rêzan yê temaşevan û guhdarê me jî ser sera û ser çava bixwînin di navê re. Belê kekê Elî tu kerem ke ya dixwe Belê, wek gotî ji xwe me bawer dikim me hene pirsê me amade bûn ji bona feqîr wekî ku feqîr da amade ye em ê werine ser pirsa xwe ya a çara ya ku em ji rêzdarê hêja bikin. Ji xwe ez bi axaftina xwe de dest babetê kiribû te axaftina xwe kir mamoste hêja. Dîrokzane û rêzdar kekê hêja mamoste berî DAIŞ êrîşan bîne ser Şengalê û ferman li Êzdiya rakin. Gelo çîrok û dîroknivîsên cîhanî û qirnê di bîstan de tiştek li ser van fermanan, êş û azarên Êzdiyan nivîsîne û cenabê te çi dikare li ser van rolên wan bibêje? Yanî gelo çend ferman li Êzdiyan rabûye, çend cara bi vî awayî hate? Ji xwe te axaftina xwe dest pê kiribû, em ê careke din bêne ser axaftina te, ji kerema xwe re axaftina xwe bidomîne. Spas Keke Elî bawer ke eker bîn û dîsa herbelî nûke jî min got em çend pelgê dîrokê ve golîn em dê firmana tê de bînîn û em dê êş û azara nexweşiya tê de bînîn. Dîtina min bi sedan firman in ser Şingalê û dewrûberê Şingalê jî hatîne û kirinin. Bêşik her Her çîroknivîsekî, her romannivîsekî di mayîkê de, çunka ev karê romannivîsînî û karê çîroknivîsînê divê di mayîkê de bûyne, berê hindek cara hindek pelê dîrokî dinivîsîn. Taybet îroke em bînîn li pelgenamê di Osmanî de ew çenda li wan fermana de barabitir jê hatîne. Ew pelgename bi rastî rast e behsa êziya dikin, bi reşî behsa wan dikin, Lê firman tê de diyar in. Wextê demê dibêje belgenama Osmanî demê dibêje serkirdê me yê filan kes çû hêriş kire filan rojê de filan salê de hêriş kire ser çiyayê Şingalê an welatî yan jî li ser Xaltay an jî Serhedê her cihekî êzdî lê di wî demî de Diyar dibit ka kî serkirde û kî sal bûye û dibêjit me hende kuştin û me hende girtin û me hende revandin û ew kirin. Ew wek qehremaniyekê bi xwe diyar diket. Wek qehremaniyekê bi xwe diyar diket. Lê li vê derkê de ew firmana ji me re tête xuyakirin. Eger bên û berê xwe bideyne van pelgenama bi rastî bi sedan dîrok nivîs hatîne û nivîsîne û taybet me got ew pelgename ew dokumentê ku dewleta Osmanî û ya Sefewî û vê dimayîkê jî teban yet Îngilîzî û Fransî jî wan jî çendek nivîsiye lê ne bi wî şêweyî yê ku tihniya me tê de bişkêt û em bizanîn ke em dîroka xwe çawa ew xelekê hinda bûyî em çawa têkda daneyîn. Bi dimayîkê jî min kitêbek nivîsî ew ew kesên ku roman ser êziya nivîsîn êş û azayê êziya di qurnê bîstê de yanî Yaşar Kemal bû, Mihemed Ozon bû, Hacî Cindî bû, Erebê Şemo bû gelek in yanî ku dimayîkê de lê ev henê dimayîkê de ev hene di qurnê bîstê de bi tenê evan ser wî babetî nivîsiya û belkû gelek belgenamê dîrokî jî de navê Êzdiyayê hatî û êş û azarê Êzdiya tê de hatîne xuya kirin. Belê. Mamoste pirsa me ji xwe wek gotiye bikarin pirsa xwe bidomînin. Yanî ji bona vê serpêhatiya ku fermana li Şengalê bi taybetî ya sisê meha heşta 2014 de Mamoste Elî ji kerema xwe biçekê dengê xwe bilind ke. Xwe dengê te biçekê. Belê, serçava. Ha. Ji taybetî ji bona sisê meha heşta ya 2014 de ku fermana bi taybetî li Şengalê rabû yani di wî derbarî de lêkolînera çend lêkolînera kesî li ser lêkolîn kirine an jî bi gotî li ser êşa wan û li ser rewşa wan nivîsandine tişt hatiye nivîsandin tiştê bi taybetî ê nû. Mamosta bi rastî yanî lêkolîn ew lêkolînê tê têne kirin yanî wek romanên, wek dîrokên, wek dokumentkarîne bi sedan in, bi sedan in. Zor zor kes hatîne û dokumentkariyê dikin û wê dikin û lê ne ku wes ber xwe dibêjim na bes ku ew yê ku wî amara em dibêjin ehsa amara ya ku qurbaniya û her her qurbaniyekî faylek jê re çêkirî û jimare duristî çend Çend hin dabûyne û çend şehîd in û çend destida eze kirdiyan û jimarakekî bawer bike êd ku diyar gebe taban her dewletekî hatî bi xwe ştekî nivîsiya her hikûmetekî bi xwe nivîsî lê nîşa kesî nakin bi tenê min nîşa xelkê kiriye ev tenê ew ew amara min çêkirî îro ke li berdestê xwendevana hemû ke heye û di malperê min de heye her kesekî bixwaze dikare tê de ew ket lê. Çend rîsalet masterê hatine amade kirin, çendê doktorayê hatine amade kirine, çend çîrok hatine nivîsandine, çend roman hatine nivîsandine, çend ev rêkxirawê cîhanî hatine û kar li ser êş û azarê xelkê kiriye, çend pare hatine, bi koma pare hatiye serfkirine ser vê çendê jî, lê her kesek hatiye ji berjewendiya xwe re, ji dewleta xwe re da wek belgename kindek destî de bimîne demê pêtivî bin. Belê zor spas ji bo van agahdariyê te. Saet xweş kekê rêzdar yanê cenabê te bawer dike ku êzdiyên ne ilimdar û dostên ne êzdiyan yên ku naveroka êzdiyatiyê li gorî dîtin û pênûsa xwe an jî wekî te kerem kirî li gorî lêkolîner û dîroknasînan ku ji bo berjewendiyê armancên dagirkerên Kurdistanê û xêrnexwazên êzdiya berhem nivisandine, radigihînin. Ewan bi hemda xwe neyartî nexistine nava êzdiya û gelê Kurdistanê û cînarê êzdiya mamoste. Mamoste Kemal bêşik wextê firman radibe, tacirê firmanê jî hene. Ji bilî ku firmanê radikin. Tacirê iqtisadî heyne, tacirê êt ragihandinê hene, tacirê nexêrxwaziyê hene, tacirê malwêrankirinê heyne, tacirek heye dê mifayekî faydekê ji wê cînosayîdê bistîne, yanî her hindek heyîn berjewendiyê xwe taybetê de bikartînin, evet hemû firmana de rastî ye berdewama û dê berdewam bi yanî nekirin. Hindek dixwazin ku ew karê hatiye kirin, çunke hindek kar hatine kirin li gor yanî her leşkerekî hebit di cîhanê de serkeftinê heyîn û paşê xist paşkeftin jî ye teyîn kirin. Yanî hindek serkeftinê teyîn û leşker e. Piştî hingî hindek şikestin jî ye teyîn. Lê hindek dijmin dayîmen dixwazin ew şikestineke besît bikene armanceke mezin û bo armanca xwe ye ya ku mêşkê wan de êdî de ew bikarin bêne vê axê de wê axê ji destê Êzdiya û Kurdatiyê û her tiştekî bîne derê. Lê miletê me jî şareza ye îro ke dijî wan kesa rawestiyaye û rast e ew jî pêngavê di xwe dihavên û hemû karê xwe dikin, êt madî û êt menewî jî dikin lê miletê me dîtina min îro keş wê çendê meztir e, ne mirovekî nezan in û ne şareza ne, belkû hindek kes heyne têne xapandin lê ew xapandina wan jî dê ête çareserkirin dîtina min lê her dubare dibêjim her firmanekê de yan her şerekî de bazirganê êt êt mifadar wê heyên ku faydekê jê werbigirin. Belê mamostê hêja ji xwe gotî dumayîka pirsîva pirsa mamostê me jî yanî bi rastî jî ev ciyê ciyê daxê ye yan ciyekî xemgînî ye ku meriv dibîne ji bona êş û azabên civakekê ji boî ferman û û cangoriya û kuştin û malwêrankirina civakekê meriv dikaribe vî tiştî têxe karûbarên ticarî ev jî tiştekî ciyê şermezariyê ye bi rastî. Lê mala Xwedê ava tu dibêjî yanî em pê şa dibin ku dikaribin îro rewşenbîr û nivîskarên me û zanayên me wek gotî bi xwe agahdar in û dikarin wek gotî serî li vê pêşiyê bigirin, serî lê bigirin bêyî ku vê xetera xwe bidomînin. Mamosteyê hêja dumayika pirsa mamosteyê me hejmareke qurbaniyên êzdiyan yên ku di fermana sisên meha heşta 2014 de hatine cangorîkirin ku rast be heye, rewş û êş û azarên ku êzdiyan ji ber destên DAIŞ'ê dîtin bi çi rengî bûn? Belê, bêşik her firmaneke hey amara xwe heye û qurbanî heye û pêşê de wek pirsa te ew bû ku te gotî em rewşenbîr bêt van firmana xwe bikeyne xweyî û rê nedeyne wan kesa ew kesê ku îro ket ên û dibêjin ew kes ne yê ku ên û dibêj bêjne miletî guh nedene ava nezana karê rewşenbîrî îro ke ev e rast e gelek diên û rexnê lê digirin û belkû êş û azar ji bo re çê dikin çunke ew kesê tu berjewendiyayî têk dibeyî çunke mirovekî têkder e ev henê bêt miletî paş pêxînet ew jî meremek wî pê heye demê tu wek kesekî rewşenbîrî vê rêgê li vê bigirî. Ew jî qebûl naket di dekê de. Em dihîne ser wan amara yêt ku şevêdî bi rastî min min amara dimayîkê min derê xiste derê ya amara dimayîkê ya qurbaniya şehîdê Tatanoka 1512 hatine diyarkirin evanê şehîdin sedasad yêt ku çarenivîsê wan neyê diyar heta îroka 1622 ne û ew kesên Keftîne destê DAIŞ da û êş û azar û nexweşî û hetikbirî dîtîn û piştî hingî ji destê wan derkeftîn ber pencê wan derketîne derê 4125 in. Jimara giştî ya qurbaniyê sey heşt 7259 in. Yê ku me karî heta îro ke em vê xwe çemke her sal Evê amarê ez nû dikim. Yani her sal bo salê ez nû dikim. Çeku her tiştekî bêt min çend şehîd bên dayma hindek tên mesela gora dê veden ew goret em veden piştîngî diyar bin ka çi kesî têda ye ewan kesa şmefqûdiya em bêjin nedarî ney diyar dikeyne şehîd. An jî xwişkeke me ji destê DAIŞ derdikevte derê Ew jî neye diyar em dikeyne ji destê DAIŞ rizgarbûyî. Ew yê rizgarbûyî jî tên ser amareke taybet wan heye. Lewma belku stûyînê weta îro ke hindek kesa gazinde kiriye gotî amara me bi tire ji vê çendê te mamosta Dawud tev amara kêm nivîsiye. Bawer bikin ew 10 sala ez jî pêve û heta min kariye ez vê amarê seranser Êzidxanê ez rast vekem lê belku hindekî dî jî hebin lê eve heta eve qabiliyetek min hinde bûyne min kariye ez van evê amarê ser rast bikem çunke yani eger gelek gelek ew bit zêdebûna wê ne û zêdebûna ya ya hindek mêşkê xwe bikin. Xwezka her kesekî rabe û amarek çêkiribe û da wan zanîbe ka carekê karê amarkirinê çend bi zehmet e. Yanî heta tu karekî wesa bikey, tu bigerêy û serrast key 7459 kesî tu serrast bikey ev e karekî mezin her sal tu wê nûjen bikey ev e. Karekî mezin e lê hindek kes nikarin karî bikin bi tinê rexnê dikin û rexna wan jî bila cê xwe de ji bît çunke. Saet xweş. Malê ava mamoste gelek spas dariyê te cenabê te saet xweş. Û azara êş û azaret mirovî de bileyîzin. Belê spas mamoste. Weke min bihîstê mamoste can tê gotin êzdî di hemû fermanan de du berxwedanan dikin. Yek jê berxwedana di wextê ferman de û ya duduan jî ya di jiyana piştî fermanê de tê dayîn. Ango êzdî nabêjin em di fermanê de xilas bûn, em nikarin rabine ser xwe û berxwedana jiyanê bikin. Ê baş e mamoste can, birayê ezîz, cenabê te dikare ji me re bibêje ka di demê fermanê Çiyayê Şengalê de çi berxwedan hate kirin, çi berxwedan hebû? Sopas bo her kesekî karî di vengê hilgirit. Sopas bo her kesekî karî yekî qurtal biket. Sopas bo her kesekî qelema xwe ya zêrînî nivîsî û hemû tişt dokument kirî. Bawer ke mamoste Kemal ez bi xwe tûy çiyayî dabûm. Ez vê dekê ez çûm, çûme çiyayî. Ew ew kesên şer dikirin min ez nabêjime ta 100% lê behra bitir ji wana Min çavpêkeftin gel wan kir û demê çûne şerî û vegeriyane ve û yanî ew xwe tengaviyekê dabûn çunke ne xwarin hebû ne tivengê wan jî tiveng bûn ne fîşekê wan jî fîşek bûn. Lê were ez ê tiştekî ji te re bêjim bawer bike gelek carî ez dibêjim jî hindek ji min tênagehin belku dibêjin ev henê efsanekê dibêjit. Dirêjiya çiyayî 72 kîlometr in. 72 kîlometr. Dijmin hemû hewlê xwe da ku yek bostê ji çiyayî bisît û ji hemû aliyan re vehatê jî. Çu alî neman xwe li neceriband. Lê nekarî yek bosta bi tenê ji wî erdî ew dagîr bike yê çiyayî. Ewan bi xwe jî gotiye. Eva da Bexdayê hatî govara wan e gotî behra bi tirş ewan digot şehîd kuştiyê wan. Got kuştiyê me behra bi tir ne li Mûsil û ne li Tilafer ne çû dera bûyne bi tenê li ser çiyayê Şingalê. Em nizanîn ev efsane çi ye. Boçî em nikarîne yek bostiş axa çiyayê Şingalê em bistînîn. Me ew qewete heyî, ew qewete me heye me du dewlet me yê dagîr kirîn. Me ew qewete hebû em qarîn di Mûsil de çar firqet eskerî bi hezareha leşkerî tê de bû. Me karî bistînîn. Lê me nekarî çiyayê Şingalê em bistînîn. Me nekarî wan qehremane paş biêxîn û em çendekê biçîne nêve çiyayê de û şerê me bikete nêve çiyayê de. Lê her dem em li rexê çiyayê bûyne û ew li serê çiyayê bûyne û yek bosta erdî me nekarî jê bistînin. Mamosta Kemal bawer bike demê tatin şerî tatin xwarin jî nebû. Hindek berû hebû, nanekî bêçare hebû, fîşekê wan jî hemû rizî bûn. Yanî halê wan halê belingaziyê ji xirabtir bû. Perîşaniyê ji xirabtir bû. Eve ya însan her mirovekî hey demê îmaneke mukum baweriya xwe hebit, axa xwe hebit, eve dê hêngî karet berevaniyeke mezin ji wê axê biket. Ew yê tatîn berevanî kirî xwîna xwe danebû ser destê xwe û hatibû gotî ez ê hatîm xwîna xwe birêjim bo vê axê, bo vî çiyayî. Lewma dijminî nedikariyê. Piştî hingî jî demê DAIŞ şikestî, DAIŞ şikest miletê me jî neh got xilas em tiştekî me nema û em mirîn. Karê berxwedana jiyanê kir. Bawer bike nûke qutabiyet me yê di xelkê Şingar bi taybet bi hezarana li zankoyan Mûsil û Erbîl û Duhok û Zaxo û her deverê pêk be. Îro ke dibînîn xortêt me berxwedaneke jiyanê dikin zêdetir ji taqeta xwe jî. Îro ke dibînîn xelkê me hemû bûye yek dest dibêje vêt em êzî bimînîn. Nabit firmanek dî bêt eger bêt bila bêt lê em her na bîne qurbaniyeke mezin bo firmanê bit çunka me îro ke em zanîn dîrok dubare dibit. Demê dûrik dubare bit vê mirovî ji xwe hebit. Bizanit çawa serederiyê li gel wê dîdardê biket ya ku ête kirin. Lê çawa dijmin ête te. Vêt îro ke em bi şareza bîn da ku jiyana xwe bitir mikom bikeyn û berdewamiyê bideynê û eşqeke xweşiyê bideyne evê jiyanê û welatê xwe em ava bikin. Saet xweş birê mamosteyê ja ji xwe ev gotinê te jî wekî ji nav gotinê ilimdarê me derketine û Xwedê ji wan razî be gelek camêra em nikarin navê yekî kêm bikin zêde bikin lê ewan jî gotiye û hê jî dibêjin yanî çiyayê Şengalê bi sir û keremet e ku êzdî pê re dirust bin, ew pişta êzdiya bernade yanî. Û di gotinê te de jî hate xuyakirin. Eve jî gotinê ilimdarê me ye. Ez jî bi xwe jî ne ilimdar im lê min ji camê re bihîstiye li ser gotinê ku te jî bi çavê xwe dîtî yanî berxwedana te bi çavê xwe dîtî û te got yanî ew tişte hate bîra min û ez xwe dibêjim Xwedê ji wan razî be ku ew ê ku ew ilim û ew rastiya êzdiyatiyê ji me re parastine. Eger destûra birê Elî be ez ê vê pirsê jî bikim. Li wê dema ku DAIŞ hat birê Dawid çendîn komkujî kirin û hîn hûn dizanin jimara wan komkujiya çend e? Dewleta Iraqê an jî dewleta dewletê netewî yanî UN dikaribûn çendan ji wan komkujiya vekin û çarenûsa wan kesên diyar bikin yanî tu bi xwe jî lêkolîner û dîroknas û dokumentberhevkarî di vir de zêdetir agadariyê te hebin kerem kevra. Mamosta belê ew komkujiyê bawera bitir min ê dîtîn wez ê çûme ser jî. Û ew kesê ku ji nav komkujiyê derketîne derê min bi vîdeoyê ew ê min ê înayîne serê û ka çî bi serê wan hatî û çawa û çawa dijminî înane wê derkê û kî bûn û çawa bûn yanî hemû dokument kiriya ev vîdeo. Li gor amara hikûmî not gorên bi komil Şingal in. Not. Lê heta noka ya ew yê bi kom û yê bi taybet tek bi tenê bi tekîne ji taybet in jî ew bes kêm in gelek kêm in. Lê êt ku hatine vedan heta noka û 60 gorên kom bi tenê ne. Hewl den hewl den hendek gorê dî ji vekin. Lê wext ji we re lazim e Iraqê de ne bes nav Êziya de gorê komê teyîn. Li derê dî jî teyîn çunke DAIŞ gelek xelk kuştin. Ya bi tinê ku vê dîmaykê ew kirî û ez xwe gel wan peywendî min gel wan berdewam bûn. Mamosta Kemal êş û azarê wan gorê êk bêjne bîra Elo Enter Li Eyadiyê dibêjinê. Nîveyna Tilefer û Şingal de ye. Ser Tilefer de ye. Bîre her kuşt kesekî dikuştin tavêtine tê de. Ew bîra mezin were kar bike tê de, mar tê de ne, dûbişk tê de nebûn û vê çilê havînê, vê germê de. Tê de kar dikirin, bawir ke ew ê tê de kar dikirin, telefone min telefona wan dikirin, gotî cehnim jî neye wesa ye. Bes her tê de kar dikirin jiyanê. Problem ew e. Ew dijminê hov çi kiriye? Ew kesê DAIŞ jî jê ney razî wê havêtiye tê de. Û qurbaniyet me yê ziyad ji ku tavêtîne tê de. Yani ew kelexê tê de hemû wê tevlî hev bûn. Problemeke mezin e heta wan jêk bîne der ew jî bi rêka DND bêne çareser kirin. Ew komê diyê berê hemû zanê vê êzdiyane wê binema filan binemalana û filan hebûn êş ku şayed eyan ser ku çavê xwe dîtî ew hatine ew bûyne qurbanî. Lê bîra Elo Enter de problema me ew e ku 140 kes Wê jê îneya derê. Ev 140 kes ne çend jê êzdî ne û çend ne êzdî ne ew jî problemek e. Lê DND her dîsa wê çendê çareser bike. Vekirina gore bi rastî pêtiviya dibe deh sal derbaz bû pêtivî bû du salet ewil dan sala ewil da hemî her not goret bikom hatbana vedan û çarenivîsa wan kesa yê ku bûne qurbanî diyar bikirbana. Ew kesê hetano ke bûyne qurbanî malê wan jî keftînet êş û azara de ye û hetano ke mafê wan jî ney diyar e. Wek wek kuret qurbanî wek binemala qurbanî mafekî jî nadin. Nivişt em nizanî çarenivîsa wî neyê diyar e. Hîç maf maf nîne. Dîsan wexteyekî mirovî dizanitî hindabûye an jî wê wê di goreke bi kom de Mirov herdem û herdem çaverêyekengî vedet û çarenivîsa wî tê de diyar bit. Mixabinî ve heta noke sîh gorit bi kom yêtmayên li Şingalê û çarenivîsa wan ya vekirina wan jî neyê diyar e û dê kengî veken û dê çawa veken rastî neyê diyar e. Lê ez bi xwe jî berdewam im li gel Woy TV û Spasiya wan jî dikim bi rastî ewa ew jî karekî mezin dikin û êş û azare jî dibînin û heta ku karê xwe yê taybet duristî encam dikin. Dest û dilê te sax be mamosteyê hêja zor spas ji bona van agahiyên te rastî jî cihê xemgîniyê ye yanî gotinên te hemû yanî dilşewatiye û gotî em pê dêşin Lê em dixwazin hinekî berfireh be gotî vê derbarê de dewleta herêmî ji bona vê vekirina kom komkujiya mesela van goran çi çi alîkarî dide wê herêmê an jî çi çi piştgiriya wan dike? Belê herîkariya herêmê spas bo kak Nêçîrvan û ewî nivîsîngehek vekiriye. Ji bo qurtalkirina van xwişk û dayikên me. Hikûmeta Iraqê jî noke ratibek bo wan xwişk û dayika terxan kiriye. Dîsan spas bo Kak Mesûd Barzanî jî ewî jî hindek kar kirîne yanî biryar da gotî her kesekî rizgarbûyî bi dixwazit qutabxana xwe yanî medresa xwe xwendina xwe berdewam biket emrê wî çend bit dikarit berdewam biket. Emr çend bit dikarit berdewam biket. Hûn zanin taban sîstemê xwendinê emr jê re lazim e her wextekî de. Lê ew got na ew yê Daîş de ew rizgar bûyn ew temen ji wan re vekiriye. Du ew kesên rizgar bûyn dîsa kujbekî pare bo ran wê hatiye berçavkirin. Sê nûke munezemeke taybet ya vekirî bo çareserkirina derûnî ya êş û nexweşiyek bi wan ê ku destê DAIŞ de û dilwêdekê dê êne çareserkirin. Hikûmeta herêmê dayme dibêjit em hemû qeweta xwe li gel mafê rizgarbûyane û mafê qurbaniyane û her tiştekî pêwîst bit em dikarîn li gor şanê xwe em harîkar bîn li gel ewan qurbaniyan. Bi rastî eger çî bête kirin bo van geleke kêm e. Her çî bête kirin herekê deh îmara ji bidenê here kêm e. Lê jiyan wesa ye pêtiviya jiyan mirov jiyanê ji Danê te ber çavê xwe çunke çênabe temam mirov bêj temam rizgar rizgar bû an jî bû qurbanî xilas bila bimirit jî na. Ya duwê jî mirov bêj erê ev e mafê wan e û hinde na ew jî na. Çunke îro ke ew kesê keftiye deştê DAIŞ de ew ew xwişka me û dayika me keftiye destê DAIŞ de yê hetikber bûye çend malê dinyê hemûyê bidenê ne hincî Serê derziyê ji wê êş û azara wê dîtî. Bi destûra mamoste be, bi destûra mamoste be min dixwest ew pirsa ku ya heta em ê ser pirsa xwe careke din min ew bibûre min mamoste min ber navber de wek gotî min pirsek kir. Dixwest vekiriye careke şîrove bike. Mamoste hêja dema DAIŞ hat du dewlet Sûriye û Îraq hatine dagirkirin. Piştî ku dewlet van her du dewletan hatine rizgarkirin, tevaya xelqê wan wergeriyan ser xaka xwe. Lê Êzdiyên Şengalê bi tenê venegeriyane ser axa xwe û ev deh sal e xelqê me hê jî di bin çadira de û hêdî hêdî dimirin. Li gorî dîtina cenabê te, sedemên ku dewleta Iraqê û berpirsyarên Herêma Hikûmeta Kurdistanê nikarin hîn zêdetir alîkariya Êzdiyan Êzdiyên eva serê deh salan di bin çadira de dijîn vegerine ser axa cîwarê xwe. Nikarin bikin yanî bêtirîn yanî. Ev pirseke herdem herdem tête kirin. Belê. Qeder welê hatiye. Îro ke DAIŞ nemaye. Wek hizir maye, wek hizir maye. Lê ser axê wek çekdarî nemaye. Du dewlet dagîr kirin DAIŞ. Lê piştî hingî DAIŞ nema û hev kesek çû ser mal û milkê xwe û xwe. Bi tenê êşa me me êşa Şingal û poçî naête rizgarkirina te û em dibêjînê em nehî peyda nabite. Ez ê em rastî bipeyvim. Heta ji Îranê bêt ew nahêlet kesek bête di wê derkê de ji bilî ew yê ku di berjewendiya Îranê de. Çunke wa kevket Hîlal Şiî de. Rêk di tu bite Sûriya kê de kê ra diçin? Şingar der diçin. Sûriya çit bo Lubnan. Îro ke bo Îranê gelek gelek tiştekî fere Şingal bikevte bin desthelata wê de. Bo Sînê Sîn bêjit. Rêka Herîrî rêka Şingar re çit. Heta şîn bêt ew dê kar û xebatekê ket, dê pê berevaniya wan kesa ket yê ku li wê dekê bimînit berjewendiya Sînê de bin. Eger bê Îsraîl Saddam Hisên demê 39 sarox Şingal Îsraîl werkirîn serê çiyayê Çilmêra li Şingalê virê kirin û wot kirin ew naxwaze carek din hindek bêne wê derkê û bine cihê metirsiyê li ser Îsraîl. Ev bêne Kurdistanê jî, Herêma Kurdistanê jî dibêje me bi sedehan şehîd wê dilê dayîn û me xûna rêtî û çend xebat me kiriye. Çend xebatgerêt me dikeftîne di zêndana de û heps û êş eşkenca de me çend xûn rêtiye. Îro ke bi teselî em Şingalê ji dest nadin. Şingal parçekî Kurdistanê ye. Ev her rengekî hebit hêjte qurbanî bidin em dê deyn em berdewamî bi qurbaniya bideyn. Lê em desta Şingalê bişoyîn ew nîn. Hikûmeta Iraqê jî dibêje dibêje parçeke ji me lê desthilat destê me da bit ne destê kesekî da bit. Îro ka em dewlet în. Tirkiye jî dibêje îro ka em dibînîn xeteriyek ya ser me peyda dibit çiyayê Şingalê jêder e. Hemû kes êne di wê derkê de êş û azar û dixwe hemû ka înayet wê derkê de ye û înayet Şingal de ye. Xelkê me îro key perîşan e. Baş e mamoste saet xweş eger destûrê bidîm ez jî di vir de ba xelqê me de ez ê pirsekê bikim ji mamostê xwe û rêzdar. Niha me guhdarî kir wekî çawa te danî xwe da xwanê der û cînar û ê ku me parastine mala wan ava ê ku me re alîkarî kirine û erka xwe jî anîne cih bilê dawetiyanê ne ji bo xatirê me te çavê me reş in. Erka her kurdekî alîkariya her kurdekî bike yanî ew berpirsyariya ku îro kurda bi me re kiriye û hetanekî em sax min em ê gireke ji bîra nekin ku em wekî me gotî em goşt û hestiyê bedenekê ne. Yanî em hev û dinê nikarin cuda bikin. Bes gelo ji me êzdiya, ez ê vê pirsê ji mamosteyê xwe bikim, gelo ji me êzdiya bi taybetî jî em nikarin îro ji Ewropa va eyan e lê ji bi taybetî çima merkez bingeha Laliş nikare bi parlamento û hikûmeta Herêma Kurdistanê re bernameyeke taybetî ji bo pêçandina birînên fermanê Şengalê amade bike yanî îro tu waş kir ji me serkeftîtir î û tu jî di wê navendê de wekî gotî wekî lêkolîner wekî serokê lêkolînasina kar dikî yanî gelo ji me êzdiya jî nayê xwestin ku em jî hinek berxwedan bikin da ku em piştevanî bikin ku pişta wan alê wan alîkariya wan dostê me heger Herêma Kurdistanê be heger dew cînarê me bin ew jî sivik bibe yanî ez dîtina xwe dibêjim pêwîst e û ferz e îro rewşenbîrê êzdiya ê di Başûr li Herêma Kurdistanê proyekteke bi taybetî çêkin, karibin bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re zêdetir alîkar bibin û her wisa bi hikûmeta federal ya Iraqê re jî daxwazê xwe bîne çê. Nêrîna mamoste Kerem ke çi ye ser vê? Belê mamosta, bi rastî her kesekî dikare hindek hindek kara bike. Lê hemû kar ji jê nayê. Demê ez bêjime te a walla wa mok bingehê laş em dikarîn hemû êş û azarê di şingarê em çareser bikîn? Nexêr. Mixabinî ve îroka ev dibînîn desthelata Mûsil keftiye destê di Heşdî de. Dest îro ke em êzdî nikarîn em biryareke xwe taybet bideyn. Xwezika me karîbe îro ke wek xelkê êzdî, wek şingalî, wek kirkirin. Me karîba dek qaymiqam û mudirnehiya û em xwe bi xweyî daneyîn. Lê destê dît êne di nav de. Destê dît êne di nav de. Xweska her kî kesekî heba noke îro ke bibane qaymiqam û ew û mudirnehiya û daîrê dî jî hemû li wêdekê de bi duristî karê xwe kiribane û xelkê me êm nehî çoba nav axa xwe û li wêdekê jiyana xwe berdewam bikirina. Lê dest hene êne di nav de. Em wek bingehê Laliş wek bingehekî rewşenbîrî em dikarîn hinde kara bikeyn. Lê ew karê me ne di wî astî de ye ku em bikarîn xizmetê di gelekî di gelekî mezin bikeyn. Xwezka me karîbe em ez di deqîqê de çik ez dibêjime te û ez sozê didem. Çîş me bêt em teqsîriyê nekeyn û me teqsîrî jî nekiriye. Lê her kesek ji me dikarit hindek kara biket û ew karê dî jî xwezka ji me hatibane. Tamam, saat hoş be. Kak Bre Ali. Bre Ali tu çûyî tu bahil virî ya heşta bike kêra bak. Tu bibûre ez cana jê ez dikuxim ez dengê xwe digirim dengê A heşt bike kêra bak. Belê. Mamosteyê hêja agahdariyên cenabê te li ser rewşa perwerda zarokan ku eva serê deh salan di bin van çadira dijîn çawa ye? Ev zarok û ciwan dikarin perwerde ji bo nasîn û parastina baweriya êzdayetiyê bibînin. Girêdayî vê pirsê jî min dixwest ez bipirsim gelo bawer dikim te weke te te carekê te hinekî bi qurtasî te basa perwerdê kir lê gelo kîjan perwerde hene çi perwerde têne kirin û xwesteka we weke çawa dibe yekî ne li malekî ne li halekî. Gotinek heye em li Ewropa ne û hûn wek mesela bin li wî welatî li wê herêmê bêtirîn dikarin rewşa wir ji me re zelal bikin. Pêdiviya we bi civaka me ev beşa ku li Ewropa jî an jî li derveyî welat dijîn pêdiviya yanî hêviyên we ji wan çi ne yanî xwestekên we ji wan komel û malên êzdiya û rêxistinên me yî ku heyî girêdayî vê pirsê ve dikarî pirsa duwa Belê bêşek rast e îroke xelkê me çadira de rast e derbeder e rast e êş û azar û nexweşî û tengaviya de ye lê rama ne ewa îroke nat zaroket me naçine xwendewanê û qutabxane nîn û xestexane nîn belê hene. Wijdan mirov bêje her tiştekî pêwîst bit îroke yê heyî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê, hikûmeta Iraqê jî ya terbiye jî li Şingalê pêwîstiyê xelkê me yê dixwindinê îroke yê ku heta radekî yê berhevkirî. Ew qutabiyê me îroke yê çine xwindinê tevaya wan hemû Dersek ya heyî dibêjinê êzdiyatî. Hemû ew dersa êzdiyatî beramber hemû bîrkariyê ye û ziman ye û her tiştekî heye dereca wê pila wê yanî her pila wê jî her wek pila êddî ye. Mamosta heye. Hem tevaya qutabxane her ji êkê bigire heta duwazdê. Her ji êkê heta duwazdê û kitêb jî hene. Kitêbên êziyatiyê jî hene. Îro ke şukir bo Xwedê îro ke em dibînîn rewşa bîr û bawere ya êzdiyatiyê di nav xelkê me de we di astekî de em dibêjînê em pê serfirazîn. Îro ke dibînîn tevaya qutabiyet me îro ke li kê dere hebin îro ke xwendina ola xwe û bîr û bawerê xwe û mêjoya xwe û ew dîroka ya ku me berînoke jî me gotî ya berxwedanê û ya jiyanê jî îroke ya tê de ye. Xwendin tiştekî fer e bo êzdiya. Xwendin îroke pêtiviya ew jî çekeke îroke êzdî dibînîn serkeftî ne. Mamoste ez tiştekî bo te bêjim bawer bike derçûyên êkê Dijmin te her salana yê ma devera û herêma Kurdistanê daymen êzdî ne. Û ew nê çadira ji devara pir jî. Ew jî nê çadira den. Çimkî dizanin jiyana wan jiyaneke te'l e, vê xweş wê jiyana te'l derbêxîne derê. Pêtiviye ser wan ew gelek kar bikin û bixwînin jî. Lewma dibînîn barê perwerdê barekî gelek gelek di astekî bi baş de ye. Û îro ke dibînîn xwendin ya tête kirin û kesek. Bêbehr nebûye ji xwendinê ji ber ku yê hatî û derbeder bûyî yan jî keftiye nêv çadira de. Xweş saet xweş mamoste spas em hêdî hêdî bêne bernama dawiya bernama xwe ez ê pirseke cî bikim û em ê dû re hinek peyam û silavên guhdara hem waneka jî pirsê waneka jî sera ser çava wekî me soz dabû. Ez hêvîdar im temaşevan guhdarê me hê jî bi me re bimînin ji ber ku bernama me hîn berdewam dike. Birayê hêja Rêzdar Dawid bi dîtina we rewşa Êzdiyan îro xirab e, baş e? Gava xelqê me yî mayî ji nav çadiran vegere Şengalê, wê rewşa ewlekarî û paşeroja wan û îdara herêma Şengalê bi gorî dîtina te di bin deselatdariya kîjan hikûmetê de be? Tu dikarî derbarê vê de tiştekî ji me re bibêjî? Mamosta me pêşî de ji min gotiye hêvî û daxwazet me ew in xelkê me vegerin. Bawerûke ve deh sala ew yê venegeriyayî bila deh salî jî her dê vegerit. Ya vegeriyanê vegeriyana li pêşiya wan tamam çû tirk nevit. Bila deh salî dî ji bin her dê vegerit. Xwezka sala ewilî vegeriya vana. Nav êş û azar û nexweşiya ji da. Rewş îro ke ne bi destê me ye. Îro ke ew dewletê dirawsê dorma dorî me, ew îro ke wê desthelata deverê me wê destê xwe bikirî. Lê em êzdî pêdiviyê ser me êzdiya em nebîne dijminê ê ku dû. Her kesek me hizirek heye temam e. Lê em ne bikevîne di wê tengaviyê de û em bîne dijminê ê ku dû. Bila me hinde cara hizrê cuda hebin. Ew ew ne ne problemeke mezin e. Herek ji me hindek hizrê cuda hebin ew asayî ye. Lê em dijminatiya hevdû bikin ew tiştekî xirab xirab e. Ez dibînim di dîmayîkê de hinde cara hindek lawit me cêrêt me mixabinî ve êk tiştekî ne bi dilê wan bit peyvê dikirê dijî dibêjin. Xweska Em geş dayne wî astî em daîmen werdem diyalog hiwar nîveyna me de heba. Em îro ke em nagehîne çu armancê xwe eger li gel ê ku dû em diyalogê hiwarî em li gel ê ku dû venekey. Em gel ê ku dû tişê ku dû bigehîn. Eger her kesek dibêj ne ya min durist e û ew ewî şaş e ê hingî mal xirabkirineke. Hingî mal xirabkirineke hingî em herdu cî em namînî. Pêtiviye ser me hemû ka îro ka em çekê tehemiliya ê ku dû jî bikeyn. Em bêjîne ê ku dû bira îro ka firmana ser me em vêt îro ka barê ê ku dû hilgirîn. Eger ez barê yekî hilnegirim êdî barê me hilnegirit bi rastî îro ka em herdu dê dijminê me çavêt wî wekî çavêt kuçin kengî bêt û me herdu ka bixwit. Axa me ji me bistînit û Zimanê me jî birit û me gor biket jî. Têkiliyê ser me îro ke em xwe bixîne tu wê astê de ku em êk bîn da bikarîn piştî hingî bêjîne dijminî ji tu nikarî valayekê tî beyna me de bibînî ew valaya demê bibînit ew hingî ne baş e ji me re. Eger wî vala nedît ew nikat em hingî dikarîn şingala xwe, welatê xwe her cihekî di nav êzdxanê de bit em dikarîn ava bikeyn. Çî pirontikê çava bin, çî bi dest reşî bin çikarî, çî bi hizirê bit, em dikarîn welatê xwe ava bikeyn, bila nanekî teselî bixwîn ne her ro goşt û birincî bixwîn. Miletê me îro ke ez dibînim heta radekî gelek gelekî baş e. Lê xwezka em ê dî hemû jî kevbana di wî astî de û ji ê ku dû fam bikiriba û Hatibane diyalog, hiwar, ez daîma vê dibêjim. Ne her ma ez min tiştek çêkir, her dubare dêbêjim, demê min ev amare çêkirî, xwezka êkî dî hatiba amara zêde kiriba. Ne hema bêt bes dijatiyê biket û tiştekî neket. Na, eva nê ew malxirab kirneke. Wextê îro ke ez karekî bikem, nebê dijatiya min biket, belkû bila karekî biket çêtir ji karê min. Ez ê Pîrozbayê û xelkî dî jî pîrozbayê lê biket. Lê demê ez kar bikem yekî dî bes bêj na ne rast e ne wisa ne weke na ev henê na ev henê ne di berjewendiya. ya miletê me de ye û ne di berjewendiya xelkê me de û ne di berjeya ola me de û kirin. Demê ez karekî bikem bila ew bê dibêjtin ew karê wî karê min gelekî baş e birê nebe karê min karê alem dê bêjit ew karê wî şête dehqat çêtir e. Bes ne hema di mala xwe de nîne ne rast e nîne ew ev henê rastî me mîrat kirine ket nav êzdiya de îro ku peyda bûye. Xwişka me guh neda van kesê diçûn ne jî. Dibînîn hinde cara hindek kes ê diçûn ne ne, dê ên her ro êne ser layf û malayfa wan jî dê ên û dê xebera û kirêtiya û tişte ne bûye û ken û fî sebîl bo ra deh sent tiktokî nizame çî bo ra bên û îro êt û êzdiya berdete ê kul û êzdiya çûn ne diken û heta bo ra deh dolar yan euro bo ra rêka tiktokî re bo ra bên û Ev jî bi rastî îro ke dibînin erîşeke mezin e nav civakê me de. Belê mamosta Kemal. Belê mamosta. Ser sera ser çava hatî mala te hezar carî ava zor spas ji bona van agahiyên te û wek gotî vê şîrovên te ji me re kirin. Em gelekê xweş bûn îşev ku tu mêvanî li cem me û em serbilind in bi mêvaniya te mamosteyê hêja. Em dixwazin ji rejiyê bixwazin mêvanê me ku amade te got çi erê em hinekî peyamên mêvanên xwe bixwînin û xêratina mêvanên xwe dikin. Mert Baran Bosqan dibêje vê jenosîta hanê êş û jana me Kurdan e jîndar e. Belê kekê Mert Baran wisa ye. Mehmet Dört Yabat bê êvar baş silav û rêz ser çava kekê Mehmet. Roj roj dibêje rêz û serkeftin ji bo şehîdên Şengalê bijî Şengal û Lalişa Nûranî dilê Kurdistanê. Bimire Daîş û El Nusra. Bijî bi te re kekê Roj. Her bijî. Ferhat Ebdulzade Xebat baş û dengê xweş. Belê êvar baş û dengê xweş. Spas kekê. Mîrza Axar dibêje ev roja cangoriyên Êzdiyan ji bîr nakin. Belê. Xidir Ûsû dibê silav û rêz serfirazî ji bo we hêjayan re ser çava kekê Xidir. Bo te jî ser çava. Muzafer Qizil dibê êvar baş serkeftin ser çava kekê Muzafer. Pîrxelat Eylas ser çava pîrê min yê hêja ev demê we bi xêr be mamosteyê hêja mamoste Kemal, mamoste Feqîr Şerîf, mamoste Dawud Xetarî xirmeta we qebûl be ser sera ser çava Pîrxelat ser serê. Spas bo. Hanîfî Turan dibê serkeftinê dixwazim ser çava kekê Hanîfî bo me teva. Ferhat Abdulzade em komkujiya xwişk û birayên xwe yên Şengalê bîr tînin û serê gelê me sax be. Belê. Bedel armancî dibê êvar baş serkeftin ser çavakekê bedel. Salih Muhamed dibê êvar baş serkeftinê dixwazim ser çava bo me tava keko. Vedat Zaxo Noda Zaxo silav û rêz ji bo mêvanên hêja ser çavakekê Vedat. Bo te jî silav û rêz. Cewdet Togo dibêje lê nivîskarekî me hêja ye. Silav û rêz ji civata we re. Ser sera serçavakê kê Cewdet. Mîrza Aqar dibêje Çarpel Medya dengê bêdenga ye. Çarpel Medya dengê ol û gelên me yî êzdiyan e. Çarpel Medya her tim di xizmeta ol û çand û huner û gelê me yî êzdî de ye. Belê mala we hezar carî ava zor spas ji bona van derfeta bi rastî jî kekê Mîrza wisa ye. û em dikarin wek gotî ev firsetek û derfetekî hawa destê meriv me de heye em dikarin azad û bê azad fikra xwe bibêjin û karibin bernameyê xwe bi pêş bixînin û weşînin van bernameyê xwe mala we jî hezar carî ava zor spas ji bo alîkariyê. Ferhat Adilzade ya serê gelê Şengalê hatî gelî zor e. Rast e. Dîsa jî ez wan re sebr û bînfirebûnê dixwazim. Belê kekê Ferhat. Spas. Em tev. Ferhat Abdulzade disa dibêje, Pirsiyar hindî ku ez dizanim gelê Şengalê di navçeyê herê zor hatine kuştin û tenê pelçixandine têne pelçixandin. Baş e bas sedema we çi ye gelo? Spas. Ew pirs dike dibêje gelo ev tiştê ku dizanim gelê Şengalê di navçê de Hero zor hatine kuştin û têne pelçixandin dibêje. Baş e ew sedema wê çi ye gelo? Ew pirs wek gotî ji mamoste ji we tê kirin. Belê, ez bawer dikim peyamê me jî bi dawiyê hatin. Zor spas mala we hezar carî ya ba ji bo peyamê we. Hûn ser sera ser çava hatin tevayî û îro hûn tevlî bername me bûn. Pirsa birakê min ez nizam kî ji we bersîvayî bide yanî dibê gelo ev sebebê wê çi ye hawa tê serê Şengalê ji bo çi hewqas. Mamosta Dawid re kerem ke bira. Belê ji bo çi ev ferman û ev zor û astengî li serê Şengalê ya li serê Êzdiyan tê kirin? Boçî firman serê Şingalê hat? Belê. Firman nehatibû bo Şingalê bi taybet bû. Lê axa Şingalê wasa bû ku demê dagîrkirina deverê Şingal jî kefte di nav de. Şingal jî kefte di nav de. Taybet Şingal oleke cuda bû. Ew yê dî demê DAIŞ dike çotodekê de gotî hûn musulman in? Gotî erê. Madem musulman in tamam me çû gel we nîne. Hatin lê tenê êzdî li gor bîr û bawerê DAIŞê bûn mij ku em kafir in. Çunke me em ne ehlel kîtabê. Madem hûn ehlel kîtab in em dû dû rêkit pêşî pêşiya êzdiya de. Li gor bîr û bawerê wan. Ime ne musulman bî ve ime dê kuştinê bî. Dê te kuş. Yek ji her dukane. Ew kesê musulman nebit kuşt. Li vê dirkê de qurbanî bûne gelek. Xelkê me ji tirsiya çunke zanî demê DAIŞ bêt, DAIŞ hizr û bîrê wî çivrin. Ew dê hêt bi kuştinê ket. Hemû revîn û war û cêt xwe cî de hêlan û berf çiyay ve hatin. Ew êş û azar ji vê yekê te bûn. Ev henê ne cara êkê ye dijminê me ev wê hizra genî et êt me dikuşit. Ez daymen her dibêjim dîrok xwe dubare diket û sêbare û çarbare û sedbare diket jî. Îro ke demê hêrişek bête ser me, firmanek bête ser me em firmanê dînî ne. Çunke dijminê me hizrê genî peyda dike. Eger hizir nebe şik ji geniyatiyê bi hizra peyda dike. Û ê ser êzdiya dibêje na milk û malê we li me helal e. Jin û zarokê we li me helal in. Her tiştekî helal e û eger hûn nêne ser hizr û bîrê me yê genî kuştina we jê me helal e. Ev ye ku merema dijminî et êt û ser êzdiya de digirit û hindek kesê tenî nav wan ji de me jî hişkin û bê wijdan in û bê exlaq in jî yanî divên bên mal û mezelî biben dîsa jinka ji xwe re biben û zaroka ji xwe re biben û û dibêjit eger min yekê zî kuşt îden ez ê ber behiştê veçin û horiyê wedekê de î amade ne pêşwazî ji min bikin. Ev hizrê DAIŞê genî dûrî her dînekî heyî. Îro ke dibînîn di nav civakê de hinde cara peyda dibin. Îro ke jî heyî bes kêm in. Delîve bo re demê peyda bit ew dê careke dî ew wextê em dibêjin 74 dê 75 jî dê peyda kin. Çunke li gor mêşkê wan û hizra wan û wan êzdî nabit jiyanê bikin ser axa vê axê ev axa ew di nav de dibêjin. Spas ji bo şîrovên te mamoste bo bersiva te. Her wisa ez jî spasiya temaşevan û guhdarê me yê hêja dikim kesên ku peyam û silavê xwe ji me re şandin. Mala we ava. Di vê de jî bêj mamoste Dawid Dîrokzanê me hîja me gotibû ji temaşevan û guhdarê xwe re em timî dibêjin ji ber ku em her du pêşkêşvan jî bi zimanê erebî nizanin, bi tîpê erebî nizanin û bi taybetî jî em naxwazin ji xeynî kurmanciya me ya şêrîn bi tîpê latînî pêve tu peyam ji me re bên. Yanî ya rast mala Xwedê ye. Meriv vê em em vê cara dibêjin û em dubare dikin. Ez spas dikim me dît ku îro çi peyamê wisa cûde nehatin, bi zimanê xerîb ji me re nehatin, mala wan temaşevan û guhdarên me hêja ji ber ku em nikarin wanêka bixwînin û bibersivînin. Her çendî ku mesela me dît bi hinek zimanê tirkî hatimin jî bila li me biborin, em tenê Weşana danesîna êzdiyatiyê de bi zimanê ilm û qewl û îmana êzdiyatiyê pê nas dibe, bi kurmanciyê, bi kurdî ye. Em wê dixwînin û wê pêşkêş dikin. Ji bo navê nake min dixwast vê agahdariyê jî bidim mamoste Dawid bo tu jî zanibî ji ber hinek nêrîn belkî erebî nehatibin yanî me gelek cara tecrûbe kiriye ji ber wê nake. Û eger gotineke te ser peyam û silavê temaşevan û guhdarê me yê hêja tune be, em ê dixwazin klîpa xwe sisiya biberine ser ekranê. Spas bo we mamosta Kemal, mamosta Elî. Îro ke ez mêvanê we bûm, ez herdem û herdem di xizmeta xelkê xwe de bûm û di civaka xwe de bûm û dîroka me de bûm û heta ez bikarim ez ê karim xizmetê bikim. Spas bo van guhdare wan temaşevana yê ku ev hanê demeke li gel me guhdariya me dikin û spas bo her kesekî ku bikarit xizmeta miletê xwe biket bêy beramber. Bêy beramber. Ez dîsa sozê dem min 50 kitab çap kirîne û 22 jî amade ne. Ez çîş min bêt heta jiyana me bit ez bêy beramber ez dikarim xizmeta gelê xwe bikim û welatê xwe bikim û bîr û bawerê xwe û hizra xwe bikim û zimanê xwe bikim. Çunke ew mirovê îro ke nikarit xizmeta gelê xwe biket, nikarit xizmeta xwe jî biket. Carek din spas bo we û bimînin xêr û xweşiya de û her hebin. Keke Elî dijî selamê xwe yê dawî tu xatira bixwaze em ê dûre klîpa xwe jê bixwazin. Pirserê serçavê mamoste te em gelek dilşad bûn û em mala te hezar carî ava di ser serê me ser çavê me hatî mamosteyê hêja cenabê te ku îro bû beşdarî bernama me bû ev ji me re cihê serbilindayiyê cihê rêzgirtinê ye û em kêfxweş in hêvîdar in di pêşerojê de jî bêtirîn jî em karibin berhema bi hev re çê bikin û dikaribin di vî derbarî de hê berfireh jî bi ser bi hev re biaxivin û her wextî jî ev derî ji te re vekiriye, ev derfet ji te re vekiriye, mala me mala te ye, ev mala me ye, ciyê me ye, em dikarin her wextî wek gotî li birê bi cî bibin û em hêvîdar in pêşerojê de jî bernameyê dûvedirêj bi hev re em çê bikin. Bi rastî ji xwe wek gotî axaftina dawiyê ez ê bêjim yanî tiştê ku ev bîranîna sê meha heşta 2014 her birîne û her dimîne û hêvîdar im ku komelên me û rêxistinên me yê ku li Ewropa jî daxwaziya me jî ji wan e ew e ku dikaribin di pêşerojê de hevkariyekê çê bikin ku meriv dikaribe vê rojê bi taybetî meriv were ba hev wek gotî bi ser serdariyekê meriv bi hev re vê rojê pîroz bike ne hêlekî li alê xwe erê lê her kes kare li herêma xwe wek gotî vê cangoriya xwe bi bîr bîne û sersaxiya xwe bike lê gerek tiştekî fermî bi tevayî hebûna li goriya nêrîna min ev rêxistinê me li Ewropa ku dikaribin weke sîwanekê ji xwe re çê bikin û bi hev re hevkariyekê vê rojê bîra xwe bînin ser ku ev cangorî ê me tevane ê welatê me ne, ê me tevayî ye û hêviya me jî ku ev ev rojê reş dubare nebin û rojê wiha ne nepêşiya me. Ez spas dikim ji bo temaşevanên me û dubare spas ji bo beşdarbûna mamostê hêja kekê Dawid Murad Xetarî ser sera serçava hatî. Saeta te jî xweş birê Elî Serçava spas dikim. Bibûre me dixwest kilamekê ji ba te jî seferman lê wextê me tije bû hema em ê vê carê jî lêborînê ji te bixwazin. Silaveke guhdar û temaşevanê me yê dawî hatiye em ê wê jî bixwînin. Mustafa Duran divê bijî bijî Serçava û em niha ji rejiya xwe hêvî dikin ew klîpa me ye sisiya berdê û em bînin bimînin nav xêr û xweşiyê de û em dawiya bernameyê de dawiya klîpê de wê bernama me bêye girtin. Şengal fermanê 74an di sê tebaxa 2014 Zilm û komkujiyên werin jibîrkirin ew tên dubarekirin. Îsal. Dehemîn salvegera fermana 74an ya Şengalê ye. Bi keziyê keçika Êzdî li kevira Çiyayê Şengalê lefendî, bi hovîtî û rûreşiya mazata dayik û xwişkên me keç û jinên Êzdî, bi helbesta keke eskerê bûyir yê xwîn ji dilê wî diherike. Bi banga mamoste keke Kemal Tolan, bi hawar û loriya Kelama Hesen Şerîf, Bimre kujer, qatil û rêxweşkiriyan dibarînin. Cangoriyên fermana 74an bi rêz û hurmet bi bîr tînim, yad dikim. Mirovê bi fermanê û bi van hovîtiyan neêşe, ne mirov e, tenê loda goşt û hestiyan e. Bê hest e, bê eql e, bê wijdan e. Vêca Kurdê an Kurda bi vê êşê neêşe, ne Kurd e, ne Kurdistanî ye, bê şerm û pêxas e, dijminê miletê xwe, kîndarê welatê xwe, sîxur û peyayê dijminê xwe ye. Ey xwişk û birayê Êzdî, Kurda Êzdî, Kurdê Êzdî, nebêjim Êzdiyê Kurd û Êzdiya Kurd, ji ber ku hemû Êzdî Kurdên resen in, Lê Kurd hene bûne cihû, bûne mesîhî, bûne misilman. Ew Kurdê cihû, Kurdê mesîhî, Kurdê misilman in. Lê Êzdî ji berê ve Kurd in. Zimanê wan Kurdî ye. Zimanê kitêba pîroz Mishefa Reş Kurdî ye. Dua û nifirê wan Kurdî ye. Ew bi Xwedê re tenê dikarin bi Kurdî biaxivin. Zara zara xwe bi Kurdî digihînin Xweda, Ezda û Tawsî Melek. Baweriya zimanê wan bi Kurdî ye. Baweriya êzdiyatiyê ye. Êzdiyatî hêştiye zimanê Kurdî heta û heta bimîne reseniya xwe biparêze. Kî ji ber baweriya êzdiyatiyê dijminahiya êzdiya bike û bêje êzdiyatî şirîk e, heram e, ew Kurdan pîs dike. Ew xwe bi xwe pîs û heram dike, heleq dike. Bang û gazina xwe dubare dikim. Fermanê fermanan ji bîr nekin. Xwişk û birayên xwe êzdî hembêz bikin. Spas ji bo birayê Bayram Ayaz ewî ev helbesta xwe di pirtûka xwe Hestename ya ku di Weşanxana Dozê de 2024an de hatiye weşandin û di rûpelê 20 di rûpelê 61ê heta 64an de çap bûye û çapek ji vê pirtûkê ji min re kiriye diyarî. Ez jî spasiya wî dikim mamosteyê hêja re dibêjim saeta te xweş, dil û hestê te gelekî sax bin. Malê ava ji bo vê diyariyê û ji bo vê hesta nama te ji min re şandî. Hêvî dikim xwendina min jî bi dilê we be.